alçakti ku ser vê civakê tê kirin ev dijminantiya gelê Kurd di kîjan astê de ku dine meşandin li ber çavê Cîhanê Hemîd de diyar kirin pir zêde tê de kurbûna ava kiriye çareseriyê xwe hîn zêdetir Êrişên dewleta Tirka dagirker li ser Şengalê tecdîda giran alî dijî rêberapo pêk tê pêngava demdema azadiyê ye polîtikayên pedeke êrişên çeteyên Daişê biryara Konseya Ewropa û bikaranîna çekê kîmyawî li dijî girîla endama Konseya Serokatiya Giştiya Kecekê Sozdara Vesta van mijaran di nirxînê û bersiva pirsên rojnamevan ronahî karahan dide. Pewîstî pêvajiyekî wisa jî tune bû ji ber ku gelê Kurd û em bêjin tekoşîna azadiyê belkî çek jî destî de tune bûn. Bernameya taybet îro li gor dema Amedê saet 16 li gor dema Brükselê saet 4 hûn radyoya dengê gel de dikarin guhdarî bikin. Denge gel, denge Kurdistan'ı. Jinavedan uçayan radyoya denge gelden başkodarın heje Euro 25 Çile 2025 Milli Brüksel saat 12 Ahmet'e çağırdı. Hemen uçayan dınava rojede peşkeş bikindem dam azadiya rebera poya. Ligundavaren bendava tişne o sirinetten toparan kirin arteşa devlet atrikada girker uçeteyn ve devan keliyam de gundavare bendava tişne toparan diken zanyariyen zedetir natebinde sıkıstı. Dagirkeran toparla Sirineji dibarinin arteşa devlet atrika dagirker uçeteyn ve bajar Sirine'ye başvuru kantora fırateji bir çeken giran toparan dike. Endama Konsey Serokatiya Gişçe Keceke Sozdar Avesta Distek TV'de Erişeli dijî Rojava Nirxan diyar kir ku îradeya berxwedan li bendava tişnê heye ku têk naçe Sozdar Avesta dibêje şerê gelê şoreşgerê heye û gelê me pêşengelê hengiyê dike divê berxwedana Rojava gelê me bi tenê neyê hiştin. Ev dijminantiya gelê Kurd di kîjan astê de ku dine meşandin li ber çavê Cîhanê Hemîd de diyar kirin ku ser çê dibin tola xwe ji gelê Kurd digirin ez vê êrişê bi tundî ez şermezar dikim û ez dibêjim ew ê ti cara nikarbin vê îrada azad careke din li Tişrînê hate diyar kirin yani ti hês nikare îrada gelê rêxistinkerî têk bibe mesela serî de bavê teyar û gelê me li wê derê çi gotir got em ji mirinê meztirin mirin têk birine rixmê ku zanin nikarin bi vî rengî têk jî bibin ama wê qirkirinê berdewam dikin û raya giştî jî li hemberî vî bêdeng e Bakur Rojhilatê Sûrî rastî jî anha weke dibe wênekî demokrasiyê ne wênekî jiyaneke bi hev re ne netevê demokratîk ku li ser kîjan hîma dikane bê avakirin di xeta azadiya jin de vaya dane diyar kir wekî mertalê zindî diçin wê derê û xaka xwe bernadin parêziya sed sala 21 derxiste holê û her wisa em bên şerê gelê şoreşgerî qehreman pêşengê xwe qehreman derxistin mesela her yek ji wana pêşengeke rêbereke jinên tekoşer e bendav kirin bendava şehîda bendav kirin bendava berxwedanê gelê Bakur û Rojhilatê Sûrî işte wêneyekî Sûriya demokratîk de diyar kirin yan wê ev bi ser bikeve yan jî wê zihniyetê Daeş careke din xwe serwer bike tevahî gelê me kî wekem bên gelê Bakur Rojhilatê Sûrî çawa ku yekpare li dora şervanê xwe li dora Qesedê YPJ YPG û hêzê xwe leşkerî hemî çawa ku dor hemî bûne yek dibe beşê dinî Kurdistanê jî di vî warî de piştgiriyayî bikin nebesî heye Bakurê Kurdistanê di destpêkê de çalekiyên rastî jî girîng ew kirin
evana terenake. Dibe ki hin zêdetir bi rihekî seferberî dibe lê xwedî derkevin. Gelê meydinê mesela Başûrê Kurdistan, Şengal, Avrupa, beşê Rojhilatê Kurdistanê her der li ku derê dibe birave dibe helwesta xwedeyne holê. Kême têrê nake. Yani ev jî ji bona vê dibe Bakur Rojhilatê Sûrî ew gel bi tenê neyiştin. Qesede bilançoya 24 çilê eşkere kir û got 6 çete hatine kuştin û 2 arebe hatine imha kirin. Bilançoya 24 çile 6 çete hatin kuştin û 2 arebe hatin imha kirin. Daxuyaniya Qesede a 24 saatên dawî wihaye. Li dijî êrişên Dewleta Tirka dagirker û çeteyên wê hêzên me doh ango înê li eniya pira Qereqozaq li gundê Qelet El Necîm, gundê Hoşeriyê û girê Xwedê yên Başûrê Rojhilatê Minbiçê li baregehên çeteyan xistin. Bi qasî hat tespît kirin 6 çete hatin kuştin û 8 çete jî birîndar bûn. Hêzên me li Rojhilatê bajarê Minbiçê pergala radarê ya dagirkeran rûxandin. Balafirên şerên Dewleta Tirka dagirker ku êrişên xwe li ser gundên herêmê zêde kirin, li gundê Xezeq û gundê Tînayê 2 êriş, li gundê Şabaniyê 2 êriş û li gundên Birhiso jî êrişek pêkanîn. Lê tu zerar çê nebûn. Dagirkeran bi dijwarî li gundên Bîrhos, Tînê, Dikan, Girê Sêvê û pira Qereqozaxê bi obisên giran, topên hewanan û moşekan toparan kirin, li vir jî zerar çê nebûn. Artêşa Tirka dagirker bi balafirên şer derdora bendava Tişrînê bombebaran kir. Çeteyên Dewleta Tirka dagirker hevildan êrişî girê seyriyatel bikin, lê ji aliyê yekîneyên şehîd Harûn ve hatin hedefkirtin û erebeya wana leşkerî ya Toyota hat rûxandin. Çeteyên Dewleta Tirka dagirker hevildan li eniya Derhaferê êrişî noxteyên hêzên me bikin. Şervanên me li wan dan û kuştî û birîndarên çeteyan çêbûn. Lê hejmara kuştî û birîndaran nehat sanîn. Her wiha yekîneyên şehîd Harûn bi çekên giran li kombûnên çeteyan xistin û erebeyek wan îmha kirin. Bilançoya doh a windahiyên dijmin. 6 çete hatin kuştin, 8 çete jî birîndar bûn û 2 erebeyên wan hatin îmha kirin. YPJ Ragand fermandar Arjin Kobanê şehîd bû. Fermandarê giştiya YPJ bi daxuyanekê ragand ku fermandar Arjin Kobanê li bendava Tişrê şehîd bûye. Daxuyanê fermandariya giştiya YPJ bi vî rengî fermandar û hevriya me Arjin Kobanê di sala 1984 de li bajarê Kobanê di malbatekê welat Parîzê ji dayîk dibe. Di sala 2001 de tevlîrefên tevgera Azadiya Kurdistanê bû û berexweda Çiyayên Kurdistanê. Heta sala 2011 de li Çiyayên Kurdistanê ket û têkoşîneke mezin dide. Sala 2011 de fermandar Arjin berexwedî de Rojavayê Kurdistanê. Yekemîn di nava xebatên rêxistinekirina civakê de ciyê xwe digire. Bi pêkatina şoreşê re di qadên siyasî û rêxistinêkirin jin û civakê de xebatên stratejîk meşan. Herwa di nava YPJ de bû mînaka fermandareke birdoziya rizgariya azadiya jinê. Fermandar Arjin bi sêkna xwe bû temsîla kesiyeta fermandariya YPJ. Hevrê Arjin gelek şervan li ser birdoziya azadiya gelan û jinan perwerde kir. Herwa bi wan şervanên xwe re jî di eniya şer de cî xwe girt. Li bendava Tişrînê de bi bîr û baweriyeke xurt şer kir. Fermandar Arjin pîvanên fermandariya demê di kesiyeta xwe de gihand û wateya rastexîn. Fermandara me di 21 çilê de li Sengerên herî pêşiyên bendava Tişrînê tevlî karwana Nêmreyên Kurdistanê bû. Em di sêrdê ji malbata hêja ya fermandar Arjin û gelê xwe welat Parîzê sersaxiyê dixwazin. Em ê weke yekîniyan parastina jin sozdarê doza fermandarê xwe bin. Agahiyên derbarê nasnameya hevriyên me şehîd bi vî rengî ye. Adlan Mixarî Nasnav Arjin Kobanê. Navê dayîk İda, navê bav Şewket. 21 vê mehê 2025 de li bendava Tişrînê de şehîd bû. Pengava azadî ji Abdullah Öcalan re çareserî ji pirsgirêkira Kurd re bû meşên dirêj devam dike. Gurbeyekê jî em weke çalakvanê evda 26 roja em dibêjin ki rano bi her du destê xwe bi dilê xwe bi mijiyê xwe li felsefeya serok apo paradigmaya
azadiye خودی درکتن اساسه بلا به اساسی جامعه فکر کنه بلا به تو چاوا بیجی بلا بیجی اگر تو نه آزاد به تو به روحت به تو تیچی ام به قبول نکن هیچی بدرن گرام هیچی بدرن هیچی به قبول نکن الگور بیجی نام جوا کده هودانه ده جیانه ده gerek envaya parve bikin, zedetir bikin, dorferektir bikin, em zarokê xware, ciwanê xware, qala felsefeyê bikin. Li Barcelonayê ji bo Kobanê û Tişrê semîner hatayîn. Semînera ku di 23 Çileyê de bi armanca parastina Kobanê û Tişrînê li Barcelonayê bi beşdariya 40 kesan pêk hatî bi nîqaşên li ser dîroka tevgera azadiyê kompleya nav netîveyê û rastiya rêbera xwe derbas bû. Di semîner de rola jinan û pêvajiyên rêxistina civakî ji yek ji mijarên nîqaşeyên sereke bû. Piştî semînerê li ser Sûd û wergirtina ji tecrübeyê rêbera poya diriya rêxistinekirina civakê de nîqaşeyên têr û tîjî hatin kirin. Di dawiya semînerê de ji bo meşa 26 Çileyê ya Barcelonayê banga tevlîbûn hat kirin. Kesên li Tişrînê hatin qetilkirin û viyana hatin bîranên Kurdistaniyan li paytexta Awstrya Viyanayê ji bo bîrana şehîdên Tişrînê bîranekê darxistin. Çalakiya bîranê ji bo bîrana tevaya şehîdên şoreşê bi deqeyek rêzgirtinê dest pê kir. Xizmên şehîdan ji beşdarî çalakiyê bûn da axaftinên bîranê de êrişên dewleta Tirk hatin şerbezarkirin û ev peyam hatin dayîn. Şehîdên me yê Tişrînê berxwedaneke mezin raberkirin û şehîd bûn. Têkoşîna wan sembola şerê me yê ji bo azadî û adaletê ye. Gelê Kurd bi komkujiya nayê tirsandin. Berwa ji ev êriş me zêdetir bi hêrs û bi hêz dike. Em ê şehîdên xwe ku sembola berxwedan û azadiyê ne ji bîr nekin. Ev komkujî wê yekîtî û biryardariya gelê me wê zêdetir xurtir bike. Rihê têkoşîneya şehîdên Tişrînê wê her tim riya me ronî bike. Tişrî piştî axaftina sînevizyona bavê teyar ku li Tişrînê şehîd bû hate nîşandan. Rêvebera Heyvasora Kurd Ahmed İbrahim derbarê êrişên li dijî sivîlên li bendava Tişrînê de axivî û diyar kir ku sê xebatkarên tenduristiyê hatine kuştin û 5 ambulan jî bûne hedef. êrişên Goser Bakurê Rojhilatê Sûriyê çim cimilê dewleta Tirk û çeteyê pêv girêdayî êgo bendava Tişrînê çêdibe serpira Tişrînê çêdibe milletê Bakur û Rojhilatê Sûriyê bi Kurdê xwe ve Erebê xwe nerazîbûna xwe di nîşandan got va êrişê hanekê şermezar dikin û qebûl nakin. Lê mixabin dewleta Tirk bi balafirê xwe van sivîla van insana hedef digire. Heta aneka bi dehan şehîd çêbûne زیدی 120 insana birîndar çêbûne. Qanûnê duwelî de hedefkirtina a sivîlan nayê qebûl kirin. Lê hîn ev êrişiyan jî berdewam in. Ne tenê sivîla hem ekîbê ê tenduristiyê jî hedef tê girtin. Yani heta aneka wek Heyvasora Kurd erebak me hatî rûxandin bilafirê lêxistiyê. Wekî dîtirê insanek xwebeş ceme kar dikir ew jî hedef hat girtin ew jî şehîd bû. Desteya tenduristî hetana 5 ambulansê wa hedef hatine girtin. Di dojê temamî hatine xwandin ji kar derketine dijîkine gelek zarar dîtine. 3 şehîd hene. Desteya tenduristî ev ekîbê tenduristiyê ne 3 şehîd hene 3 birîndar hene. Gorî qanûnsazê navnetewî de gerek çi şerê gulcîkê hebe li deverkê hebe ekîbên tenduristî neyên hedef girtin. Ji ber got mafê her insaniyê çi kesê birîndar bê ev ekîbê tenduristî xwe bigihîne wî xelas kin. Daxwaza me ji hemê kesê hiqûqî em bêjin sazî navnetewî karê mafê mirova wan nakê radibin. Wî êrişên hanekê li ber çav derbas kin û tundî ser bisekinin. Yani ev êrişên han dibe sûcek şer gerek herkes li ser bisekine.
Navenda teklin derve jine Kurt Repak badaxuyane ke rewşa Iraqê û guhertina zagona nirxand û guhertina van zagonan red kir. Daxuyane Repakê bi vî rengiyê tevî awqastê koşinagirîng a tevgerê jinan ji parlamentoya Iraqê biryara qanûna statuya şaxsiyê re kir. Li Iraqê û serenserê cîhanê de encama têkoşina tevgerên jinan de qanûna bê 18 salî nabe ku jin werî zewcan din hat erêkirin. Ew qanûna ku temenê zewacê dakeve 9 salî hat redkirin û bi awayeke fermî temene zewacê wekî 18 salî hat destşankirin. Lê bi guhertina qanûnê re li gorî dadgehê Îslamê erka zewacê berdanê û mîrasê heye. Bi vê guhertinê re jî şîroveya dadgehê Îslamê û biryarê wê dikevin meriyetê û zewaca jiran di temenê piçûk de pêktê. Bi vî rengî di temenê piçûk de zarokatiyê de destûra zewacê tê dayîn. Li gorî guhertina qanûnê re jî mijara sereke oldarên şîî guhertina qanûnan dixwazin desthilatdariya Sûnî jî di berdela berdana girtiyên Daişê de ev qanûn erêkirin. Em dibînin ku li komên parlamentoyê gelek bazarên siyasî hatine kirin û jin bûne qurbanên van bazariyan. Di rewşa heyî de bi koletiya jinêrê dewlet ji nûvê xwe dîzayîn dike û em bi Daişî rên siyasî re rûbrûmane. Ji bo vê yekê em dibêjin ku guherîna qanûnê qebûl nekin û divê ew biryar paş de were hişandin. Divê helwestek ji bo hürmeta li jinê were hişandan û ji bo vê yekê jî banga me li tevaya jin û tevgerê jinan ew ku têkoşînê xurt bikin. Êdî em ê destûrê nedin ku jiyana me bê dizîn û tune were hesibandin. Rojnameyên Erebê di hejmara xwe ya îro de cîdan serdana rayedarên Erebistana Sûdî li Sûriyeyê. Rojname El Ereb serdana Wezîrê Karê Derve ya Erebistana Sûdî Feysal bin Ferhan bû Lübnan û Sûriyê nirxand. Rojnameyê diyar kir ku çavdêr di wê baweriyê de ne ku eger Donald Trump hêrs bikeve jî ve Erebistana Sûdî diyaloga di navbera xwe û Îranê de bidomîne. Rojnameyê destşan dike ku rêveberiya Sûdî naxwaze Sûriyê bibe qadeke ku Tirkiye û Qeter bawayeke zelal lê tev bigerin. Loma wê diwarê alîkariya lêzgîn de piştgiriyê bide dewleta Sûriyê. Rojname El Xelîjî balkişan ser diyaloga di navbera Moskova û Trump de wiha nivîsî. Moskova aleqeyekê nîşanî daxuyaniya Serokê Amerîkaya Donald Trump da. Trump di daxuyaniya xwe de ji bo aştiyeke lêzgîn ji şerê Ukraynayê re bibîne gev li Rûsyayê xwarbûn. Rojname îşaret pêkir ku diyaloga her du aliyan hêsan nebû û wiha domam. Dosyeyên bi nakok gelekin û komî serhev bûne. Kremlin tecrid dike ku helwesteke aram biparêze. Rusya li bendeye ku di navbera her du aliyan de diyalogeke wek hev pêş bikeve. Diyaloga li serbengeha Amerîka bî hêz nepejirîne. Her wa dixwaze ku daxwazên ewlekariyên Rusyayê li ber çavan weregirtin. Bire godan jemen û çên nêv û pêşkêşkirin ana xatire we dem baş. Endama Konsey Serokatiya Giştî ya kecekê Sozdar Avesta bû mêvana bernameya taybeta Sirk TV. Alçaktî ku ser vê civakê tê kirin ev dijminantiya gelê Kurd di kîjan astê de ku dine meşandin li ber çavê Cîhanê Hemîdî de diyar kirin. Pir zêde tê de kurbûna va kiriye çareseriyê xwe hîn zêdetir. Êrişên dewleta Tirka dagirker li ser Şengalê. Tecrîda giran a li dijî rêbera pêk tê pêngava dema azadiyê ye. Polîtikayên pedeke êrişên çeteyên Daişê biryara Konseya Ewropa û bikaranîna çekên kîmyawî li dijî girîla. Endama Konseya Serokatiya Giştî ya kecekê Sozdar Avesta van mijara di nirxînê û bersiva pirsên rojnamevan ronahî karahan dide.